Gelê guhdarên delal û hêja silav û rêz ji we re em ê dest bi wanak nuh bikin bi navê Hoker. Hoker çû hate jê tê. Hoker seydayê Reşîdê Kurd jêr gotiye nîr. Bi erebî wata wê natê ezzerf. Bi kurdî em dibê hokir û hoxwar. Ev hokir yanî wiha kir û wiha xwar. Hokir yanî الحال tê bi wataya الحال yan ezzerf. Nasdana hoker. Nasdana hoker. Hoker bêjeyek e ku wataya lêkerê yan rengdêrê û hokerên wek xwe ji, jî, di, demê û cih û bergih û rewş û sedem û rêje û hijmar ve temam dike. Yani ji aliyê van her heftavê, ji aliyê demê û cih û bergih û rewş û sedem û rêje û hijmar temam dike wataya lêkerê yan rengdêrê yan hokirek wek xwe. Ev nasdana wî. Em ê bên ser şîlovokirina wî. Ji ber ku hoker di bengiha xwe de rengdêr e yan navdêr e. Di vir de em çi fêm dikin? Yani hoker di eslê xwe de, di saziya xwe de yan rengdêr e yan navdêr e. Tu cudahî di navbera hoker û navdêr û rengdêr de nîne. Yani rengdêr û hoker û navdêr yek wek hev e. Rengdêr me got rewş e, navdêr nav e û hoker ezzerf yan الحال. Rengdêr me got tê tewandin û navdêr tê tewandin. Hoker nayê tewandin. Hoker tawan dide tiştên bi dû xwe de yan bi berî xwe de. Mînak. Hokerên cihkî got bi piraniya xwe navin. Navê cihan, cihin yan navê cihkîne. û hokerên demkî bi piraniya xwe navên demê ne. û hokerên çawanî bi piraniya xwe de rengdêr in. Me got li vê dirê navên demê ne, li vir navên cihin, li vir rengdêr in. Yani rewşdêr in. Yan wesfî ne. Tev yan ligel van tişta jî hoker bêjene wek hemû bêjeyan. Yani gotinin wek hemû gotinan e. Ji aliyê peyvsaziyê ve du cûre ne. Yani di teşenê, di rengin, di şiklin, di şêwenê. Yek. Hokerên xwerew yani em me di wata bêjeyê de me got bêje û dariştina bêjeyê me got a xirû heye û çil wetê dariştin bi a pêkhatî û a hevdûdanî. Pêkhatî me got bi lewahik û sewab qave têvgirêdan û hevdûdanî a murekkeb e. û a xwerew ew ya sadeyî bê tiştekê bi ti tiştî vê nehatî girêdan. Bêjeya sadî bi bê zêdek û qertaf e. Sadeyî tiştek pêv nehatî girêdan.
وەک گوتنە یا بێژەیە زوو، هێدی، دۆه، نەها، پێر، پار، پێش، پاش، هن، دۆر، دوور، ڤر، ور، پر، gelek zehf û herwiha heta dawî gelek hoker hene ê demkî, ê cihkî, ê wesfî, em wesfî yan çawanî, ê çendanî, ê mijêrî yanî çendanî. Ya didwa hokerên nexwirû, hokerên nexwirû ê nesade. Ew jî wek em dizanin du cûre ne. Yên yan du teşe ne, yan du şêwe ne. Ya pêşinde ya pêkhatî. Ya pêkhatî û ya duyemîn ya hevdûdanî. Ya pêkhatî bi alîkariya pêşgira. Me got pêşgir çi ne? Ew sabîqeyê, ew alava gitkeve pêşiya bêjeyê. Amûra gitkeve pêşiya bêjeyê. Em jêr dibêjin pêşgir yan pêrkît. Du navlê ne. Pêşgir jî çê dibe û pêrkît jî çê dibe. Yan paşgir yan parkît. Pêşgir pêr e, pêrkît e. Paşgir parkît e. Xwedî nasî. Yan ya duyemîn ya hevdûdanî ye. Hevdûdanî yan murekkeb e. Ji du bêjeya bêtir bi hevdû digire. Hevdûdanî bi tirî du bêjeyan hevdû digirtiye. Wata nuh dide. Yani di bêje bêtir hevdû digire wata nuh dide. Em ê wek şilovekirinekê û mînak nabînin. Pêkhatî. Pêkhatî me got pêrkîtin ya pêrkîta yan bi parkîta saz dibe yan paşgira û pêşgira saz dibe. Bi alîkariya pêşgira yani pêrkîtan. Pêşgir yan pêrkît. Li vê dirê pêşgir yan pêrkîtan. Et li vir mecbîra kirî qelema sor xem nake pênivîsa sor e. Pêşgir yan pêrkîtan. Wek pêşgira î. Pêşgira î. Di hogiran de çi heye pêşgira î pêveyê? Gotina îro. Îro. Gotina î. Îro. Î qertafil halê xwe yê pêşgir e û ro nav e. Xwe bi navigir î xwe bi navigir da îro yani di vê rojê de ev roja estê de. Î şev. Ev şeva gi em tê de. Î şev. Î sal. Ev sala em tê de. Î dî. Anha. Î car. Ev ê carê. Î roj. û herwiha heta dawî. Em ê bên ev me mînak ser pêşgira yan pêrkîta anî. Anha mînak ser paşgira. Paşgira yan parkîta. Em ê di qertafa bînin qertafa kî û qertafa ka. Qertafa kî û ka û ane jî wa min danîye. Qertafa kî. Nîrokî. Gotina nîrokî. Nîvrokî. Bin fişkî. Bin fişkî. Bin fişkî. Serakî. Barkî. Ev
تف و هەروەها گەلک زەحف و پر میناک هەنێ لەسەر کی ڕۆژکی یعنی هەر ڕۆژکی ئەس خواردنی دخۆم قەرتافا کە یان پارکیتا کە یان پاشگرا کە هێدیکە ئەم تەبزانن واتەیە هێدیکە چی یعنی بە گرانی هێدی زووکە هێژەکە و هەروەها حتا داوی پر میناکانێ ئەمێ بێن سەر قەرتافا ئاسیەمین ئاگمەش پاشگرا ئانی ئانە ئەم دەبێژێن بە مێرانە ئەس چووم فلان دەرێ بە مێرانە بە ژنانە بە شێرانە بە ئاشیتیانە سەر بە سەبرانە لەوێ درێ گوتنا بێ ئەس دبینم دەبێر دەگەلێکی دەرباس دەبێ بە سەبرانە بە مێرانە بە ژینانە بە شێرانە بە ئاشیتیانە بە سەبرانە تەف داچەک مەگۆ ئەحرفت جەڕن هین وێ دوانەنە پێش دێ وێ بێن ئەمێ دوار ببهرن و دەرباس بن و شلۆڤە بکردن فە بە داچەکە پر بە ئالیکاریا داچەکە بەکار دێ ئەمێ هەرن بەردەوام بکەن هۆکەرن هەڤدوودانی ئەڤ هەڤدوودانی مەگۆژدە بێژەیە یان ژدە گوتنە یان ژدە خەبەرە بێتر هەڤدوو گرتنە بن فشکی لەبێر ئەس دنەرم چەند خەبەرن خەبەرێک بن خەبەرە ددووە فش کی بۆ سێ خەبەر بن فشکی یادن دوجارکردنە خەبەرێکی مەگۆ ئەوژی هەڤدوودانی موڕەکەبە خەبەرە سەر ران ئان سەرانسەری بەرجاوگری نیڤڕۆژکی ئەس دنەرم لەوێ درێ هۆکەرن هەنێ زێدەی بێتر یان زێدەتر یان پرتر ji bêjeyekê hevdûgirtinê û watak nuhdanîne ئەمێ بێن جوورeyên hokiran şeş cûre hene ê hokiran ev her şeş cûreyên hokiran bi erênî bikartên û ne binayînî yan ne erênî bikartên yani îcabî û selbî ennefî ve te'kîd bikartên wextê ez dibêjim nîvrokî ne nîvrokî sibehê ne sibehê êvarkî ne êvarkî fe gotina ne wextê ez dixim pêşiya hokerê de dibe nayînî û wextê ez radihêjim naş pêşiya wê dibe erînî fel vê dirê em ê bên cûreyên hokiran hokerên çawanî yan hineka gotiyê wesfî û hineka gotiyê rewşî navê çawanî bi rastî durustir e ya duyemîn hokirên nîşandaniyê yan şandaniyê yanî tu şanî dike ew rêwî dide ew jêr dide xuya kirin şanîdaniyê û nîşandaniyê ya siyemîn hokirin demiyê bi demêv hatine girêdanê bi çaxêv hatine girêdanê bi wextê ve hatine girêdan bi zemen ve hatine girêdan ya çaremîn yan cihkî hokirin cihkî bi bergeh û cih ve hatine girêdan hokirin çendaniyê
بپرسا چەنداوێن یان چ قاس هاتی گرێدان چەندانیێ بمێژەرێ هاتی گرێدان بمقدارێ هاتی گرێدان هۆکەرن پرسیاریە بپرسێ هاتنە گرێدان ئەمێ یەک یەکوانە شلوڤە بکەن ئیرۆ ئەمێ دوانە خۆی ئیرۆ دەسسیا بدن خویاکردن و شلۆڤەکردن و بخوینن و سسێ ئەمێ بهێلن وانە پشتی وێ ئەمێ بین ئایەکەمین هۆکەرن چاوانی بپرانی یاخوا ڕنگدەیرن چما بپرسا چاوارتێن بپرسا چاوارە ئەس وانە ناز دکم پرانی یاخوا ڕنگدەیرن هەر لێکەرێ ناسین و زەلال دکن بواتەیە وێڤە ئەڤ وێڤە ڤەدگەرە سەر لێکەرێ یعنی واتەیە مانێ لێکەرێ زەلال دکە و ددە خویاکردن بێتر میناک گۆ ئەز بێژم مرۆڤ vê delal zû dimeşe ev hevok ez çi jê fêm dikim li vir rewşa delal li merov vedgere ev merovê delal zû dimeşe li vir ez ji vê hevokê fêm dikim gotina bêjeya delal li merov vedgere merov zelal dike rewşa merov zelal dike ev merov delal e zû dimeşe gotina zû li lêkerê vedgere lêker li vir meşe dimeşe kî dimeşe merov dimeşe zû dimeşe vedgere û zû li meşê vedgere meş lêkere vedgere lê got min gotiba mirov delal dimeşe li vir ez çi fêm dikim rewşa delalbûnê ne li merov li vir vedgere rewşa delalbûnê li meşê vedgere li vir bû wesf ji meşê re وصفی ji meşê re bû rewş ji meşê re li vê dirê delal wesf ji merov re bû li merov vedgera çi a ev te'sîr kir gotina peyva zû wata guhert fe li vê dirê zû jê kêne li vir delal rewşa lêkera meş tê nasîn loma هۆکرا زوو پێدوی پێدڤە یعنی li vir zû dirûriyê da lêkerê zelal bike û bide xuyakirin mebest ji zelalkirina lêkerê zû alîkarî dike bêjeya zû alîkariyê dike bêjeyên hۆkirin çawanî ev bêje çi ne bi rastî gelek bêje hene me hinek ji wanan neqandin zû wek bêjeya zû dereng hêdî bilez rasterast seranser çarmêrkî ez çarmêrkî rûniştim çarmêrkî paşberkî çillakî zûka hêdîka bi dizîka bi zanayî bi nezanî bi şêwiryarî bi xuyandanî em dibînin got mêjer bi taybet nade xuyanî belê rêje dide nîmûne ev çi
واتا وێ هەڤۆکێ چییە؟ ئەف گوتنانە ئەف پەیڤانە ئێچاوانی تەڤدە bi taybet ji marê nadin naskirin. Gotina zû, gelek, hêdî, bilez ti ji marê nadin naskirin. Rêjeyekê didin naskirin. Rêje yanî nisbe. Nisbewiyê. Rêjeyiyê, nisbewiyê di danê de, di xuyanîkirinê de. Nêmûne mînaka yanî em ê bêjin. Mîsal, tu mîna keran xebitî û wan mîna guran xwar. Di vê hevokê de tu mîna keran xebitî. Dayî xuyakirin çi qasî xebitî? Ne, bes di di xuyakirin bi pirranî xebitî. Çi qasî ez nizanim. Mîna keran xebitî. Lê wan mîna guran kedate xwar. Wan mîna gura xwar. Em ê bên hevokek din. Min bi mêranî ket kir. Wan bi hesanî çilfisandin. Min bi mêranî ket kir. Wan bi hesanî çilfisandin. Gotina mêranî yanî bi xurtî. Ev xurtbûna min çi qas bû? Ev qewet çi qas bû? Nehatiye xuya kirin. Bi mêranî ket kir. Yani ez min kar kir û ez teebîm. Wan bi hesanî çilfisand. Wan bi sivikbûn, bê zehmetbûn, giş ji min dizîn bi hîle kirin û dizîn û ji min standin. Şîva xwe xwar zû û zûka ji malê derket. Lawkê merov be, dostekî merov be, kesekî di malê de be, şîva xwe xwar û zû ji malê derket. Ev gotina zû wext ji mir dayî naskirin, wext nedayî naskirin. Belê bi lez û bez derketiyê, bê naskirina wext, bê taybetbûna çaxê. Zarok çittikî li erdê ket. Çittikî li erdê ket. Çittikî yanî li gor dirêjbûna xwe pehnakî. Gotinek me heyî pêkenokê, ez ê bêjim dibêtirên di pehnayî li aşîtiya qelbî. Felvê dirê çittikî ew jî gotinek ûloyî yanî pehnayî. Zarok bi çittikî li erdê ket. Kurê wî bi dizî çûye. Dizî tê miqdar tiştek ji mir nedayî xuya kirin, tev halin rewş dayî naskirin. Ev merov pir tûş xeber dide. Xeberê wî hişkin, pir tûş xeber dide. Mamoste bi xwendîdan ji min re şîrove kir. Mamoste bi xwenîdan yanî daxuya kirin ji min re şîrove kir. Em ê bên ya duyemîn hokirin şanîdanê. Ev hokir karekî dide şanî û kar dibêje. Yani kar dide xuya kirin û ew kar şilove dike. Ew jî du cûre ne. Hin diyar û nêzik in û bêjeyên wa jî ev in, ê diyar û nêzik. Wiha, halo, hanî. û her wiha heta dawî. û a din, a duyemîn û hin dûr in û ne diyar in û bêjeyên wa jî ev in. Wisa tu
دوورن و نەدیارن و بێژەین واژی وسانە ولۆنە وەرڕێنە و هەروەها حتا داوی پێکتین. ئەمێ چەند میناکان یان نێمونانە بدن. من ji te re wisa got. Gotina wisa got. Ez dinerim wisa min ji te gotim muqabilî min e ez bi te diştexilim. Min ji te wisa got. Diyar e dilber çavê min e û nêzik e. Ya duyemîn te werê got bo min. Te werê got. Te hember min e te ji mir gotiyî. Te werê got bo min. Ya siyemîn çawa bir wisa anî. Çawa bir wisa anî. Çawa kir wilo jî xwar. Yani kedawî serê wî derket. Te çilo got wilo min jî dubar kir. Evana tev diyarın û nêzîkin. Em ê di mînaka êne diyar û dûr bînin. Wiha kir û wiha xwar. Kesekî dûr e nel cem min e wî wilo kiriyê wî wilo xwariyê. Wiha kir û wiha xwar. Tu jî li min halo neke. Tu jî li min wek wî neke. Wîna çi kiriyê ez nizanim ne diyar e. Tu jî wek wîna li min neke. Serê min e êşîn wek wî li min neke. Em ê bên ya siyemîn hokerên çendaniyê yan çiqasiyê. Hokerên çendaniyê yan çiqasiyê bêtir bi mijêrê ve bi miqdarê ve girêdayî. Ev cûra rêjeyê nisbewiyê ji mêjerê û radeya karê gotê kirin. Şanî danê didin. Mînakin. Ev hevan kêm dipeyive. Ev gotina kêm miqdar nedayî xuya kirin. Hindik hin dayî xuya kirin. Bi kêmbûn dayî xuya kirin. Ne pirbûnê bes çiqasî. Kes nizane. Kêm dipeyive. Lê yê din pir dipeyive. Fegotina kêm û pir evana çiqasiyê. Çiqasî wala kêm dipeyive. Êdin çiqasî dipeyive pir dipeyive. Em ê bên ya mînak din. Bi qasî حوتكي دخل. أو مع الخراب بقاسي حوتكي دخل. قاسي بقاسي حوتكي دخل. حوت چه قاسي دخل از نزان من نداي خويا كرن دهب وكيده. بقاسي حوتكي دخل. گویزان دها دخه دوری خوا. مجر گوتی گویزاش خود ببی گویزارا دهجی تخه دوری خوا ده دخه دوری خوا مال خرابو بیجمار به ناسکرن بیچقاس ده تخیه ده. هونجی ما زیدتر خبتین. هون یعنی وجیج ما بیتر زیدتر کار کر. تا گلکی از ایشاندم. من تجاری گازن جه بیانیه نکریه یعنی تجاری مگازن جه غریبه نکریه لی من وقاسی جه دوستان کریه از گلکی گازن و کیماسیه دوستان گازن دکن هر زو او دچه هر زو دچه او گلکی تی و جار جارنا من دبينا أو قال لك تي
باژارێ me gundê me û car carna ji va hatinên xwe riya xwe me dixe û me dibîne. Ez dinerim ev jî ê çandinî bi pirsa çend û çi qas tê naskirin û ê çawanî bi pirsa çawa û çilo tê naskirin û ê nîşankirî bi pirsa cihkî, bi pirsa kî, bi pirsa li ku tê naskirin. Li vê dirê em bi dawiya vana bûn man sê hokerên me yî din, her sê hokerên me yî din em ê di wana bêde şilove bikin. Mînak tenê ez ê ji we re bidim xuyakirin û tev wisan e, tev wilon e, tev wihan e. Bi deha deha gwîzan ne deha deha dixe dûrê xwe, ne deha deha dixe dûrê xwe. Ev li vê dirê mikir hevoka nayînî. Hûn ji min ne zêdetir dixebitin. Mikir hevoka nayînî ne mixist vê dirê, wextê ku min nexistê de ne zêdetir dixebitin. Te ne gelekî ez êşandim. Fe ev ne di waneyê me yî derbas bûn tev û hersiyê bên jî dike nayînî berî hokerê. Wextê ku ez natêxim pêşiya hokerê, yanî dibe pêşgir ji hokerê re, bi wataya nayînî hokerê ji mir zelal dike. Dema we xweş be ez hêvî dikim Mesûdek Jêhlanî heta wanak din bimînin.